Silav roj baş hevan û hêvî dikim te başin selametin çend û çê me amade kirin dixwazim ji we re pêşkêş bikim em hema dest pê bikin ka mesele wê ber bi ku derê ve biçe. Nahem biçin Wanê li wê derê erdhecek çêbû zanin wan li ser xeta fa ye gelek xeter e li wê derê erdhej çêbî ve zerarê pir ciddî çêdibin. Di zemanê xwe de erdhecekî ciddî çêbûbû zerar gihîştibû milletê me ê li wê derê. Aniha jî dîsa erdhecekî çêbî ye ve ya xeter e. Yani milletê me dibe hinekî baldar be. Ew e mesele yani. Afadê beyan kiriye ku li navçeya Tuşbayê ya Parêzgeha Wanê ya Bakurê Kurdistanê erdhecekê çêbû. Erdhej vê sibê bû saet dertora heşt û pêncî û du bi hêza 5.2 pîle wisa şîddetekî pir mezin e 5.2. Heta niha tora wişekê neyînî rûne daye. Erdhej li Agriyê, Bitlisê, Îdirê, Colemêrgê jî hate hîskirin. Lê heta niha kesekî ji ber bûyerekî xirab wisa alîkarî ji meqamên eleqedar nexwestiye. Yani wisa zirarekî pir ciddî xuya nake. Em jî dibêjin hêvî dikim tiştekî xirabtir çê nebe. Salvegera çil û şeşan ya komkujiya li Kurdên feylî ye. Ew jî hin daxuyanî hene, beyanat hene. Rêveberên Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî, Nêçîrvan Barzanî, Mesrûr Barzanî gelek kesên din daxuyaniyên cuda dane. Bi wesîleya salvegera komkujiya li Kurdên feylî bang li hikûmeta Iraqê kirin ku erkên xwe yên yasayî destûrî bicih bînin tazmînatê bidin kesê ku di wê komkujiyê de madûr bûne. Rêvebiran bi münasebeta salvegera çil û şeşan ya komkujiya li Kurdên feylî peyamekî belav kirine. Beyan kirine ku rejîmên berê yên Iraqê bi taybetî rejîma Baasê bi sed hezaran Kurdên feylî şehîd kirin, dersînor kirin, destanê ser mal û milkê wan. Divê tazmînat were dayîn. Rêvebiran daxwaz kir ku hikûmeta Iraqê tazmînatê bide malbatên şehîdan bide kesên ku zirar dîtine. Ev tazmînat ne tenê ji bo Kurdên feylî helwiha divê ji bo şehîdên Kimya jî ê Helepçê, ê komkujiyên cuda û kesî ku di projeya enfalkirinê de jiyana xwe ji dest dane û zarokê wan ê bermane hemû kesên ji ber rejîma berê zirar dîtine tazmînat were dayîn tiştekî wisa heye. Ber bi Efrînê ve dîsa çûyîn heye. Karwanê duyemînê koçberên Efrînê bi rê ket. Ev jî ji 200 malbatan pêk tê ji navçeya Raco û navenda Efrînê ne ji wê derê ne dixwazin biçin ser mal û milkê xwe, dixwazin biçin malên xwe û berê xwe dane cî warê xwe. Ev tiştekî baş e. Dîmen heye em dixwazim em hema dîmena sêr bikin pir baş dibe. Xweş e. Xweş e. Lê nûçeya me ya serekêj bîr nekin niha Şamê ew berdevkê Serokatiya Sûriyê Ehmed Hilalî tiştên pir sosiret dibêje, tiştê ecêb dibêje, rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê wê nemîne, hemî sazî dezgeh wê xwe radestî hikûmeta navendî bikin. Tişmiştî wisa dibêje ez pir geriyam. Min got gelo daxuyaniyekî rêveberiya Xweser heye, tune ye, rêvebirekî me Kurda bersiv daye vî camirî, bersiv nedaye. Ya rastî min nedît. Yani ez rastî tu beyanateke Kurdên me nehatim. Tune yani.
بلا بوی اوی دیمن بهرکن ام جورا نوچی بخونین قد نبن ها کاروان دویمین کشبرین عفرینه د چارچوبه لهفکرنا 29 چله یا د نبره قصیده و حکمت دمکیه سوریه ده جبو وگره عفرینه برای کتن دوه ما نوچه بیست لیرو وکتیه پراتیه چوینوان بریان هاجی بقاسی 400 مالبات چون ویدری لی مغدورنجی چتیان مال و ملکی وان ای قسمه کی وان نداونه جه ساعتین به سری سبه و کشبر لچرخش ریا یوسف گلو یا لباجر قامیشلو کمبون جوی داره کتن سری ری لگوری آگاهیم که مجلس کشبر نفرینی و شعبه دانه بقاسی دو سود مالباتان به کاروانه کی کج حشتی و سایتان پیکتهات بری خدانه افرینه یعنی او وسایت 48 کامیون بارهلگرن 14 otobüsün. Koçberên ku berê xwe dane cî û warê xwe ji navçeya Raco navenda bajarê Efrînê ne. Rêxistina bi navê Elxewêz el-Beeda wekî alîkar tevlî karwanê koçberan bûye. Cîgirê fermandarê giştî hêzên ewlekariya hundirî parêzgeha Hesekê Mehmûd Xelîl li ser hesabê xwe yê Xê bi postekî vegera karwanê duyemîn eşkere kir. Xelîl da zanîn ku karwan li ser rêya M4 wê bigêje Efrînê. Karwanê yekemîn ê ku ji 400 malbatan pêk dihat nehê adarê vegeriya bûn Efrînê. Ev jî nûçeyekî bi vî şeklî heye hevanno. Niha em werin ser meselaya me ya esasî. Meselaya me ya esasî berdevkê serokatiya Sûriyê rêveberiya Xweser namîne dibêje. Rêveberiya Xweser namîne çi ye? Na hevan ev camerê ku an hewin dibînin ser ekranê ev berdevkê serokatiya Sûriyê Ehmed Hilali ye navê wî em binêrin ka çi gotiye. Berdevkê tîma serokatiya Sûriyê ya ku çavdêriya pêvajoya întegrasyona Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Artêşa Sûriyê dike beyan kir ku rêveberiya Xweser Rojavayê Kurdistanê namîne. Ya rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê namîne. Yani çawa vî mafê xwe da dibîne biryarekî wisa hatiye girtin çima milletê Kurd nayê agahdar kirin. Berdevkê tîma serokatiya Sûriye Ehmed Hilali ji televizyona fermî ya Sûriye re axivî da zanîn bi cîhanîna peymana ku bi navbeynkariya Amerîkayê hatibû kirin behsa peymana 29 çilê dike aniha gelekî pêş veçûye. Hilali diyar kir ku armanca vê pêvajoyê yekbûneke temam e. Dema ku ev peyman bi temamî were bicîhanîn wê demê çi dibe tur rêveberiyên Xweser, kanton, asayiş an jî tiştekî bi vî şeklî namîne. Ez hinek şaşmam ji ber vê yekê şok min nivîsiye. Yani hinekî mirovan şok dike. Şok ji ber ew ye. Rêveberên Rojavayê Kurdistanê bersiv nedane ji ber wê ye yani. Min bersiv nedîtiye. Di vê çarçovê de li gorî wî asayişê ferman wergirtiye ku tu desteserkirina neke çimkî êdî mijarên ewlehiyê tenê li ser milê hêzên ewlehiya navxweyî ê Wezareta Karê Navxweyî ye. Yani asayişî wê temamî bikeve destê hêzên Şamê. Hikûmet pênc girtîgehên ku berê ji aliyê Qesedê ve dihatan rêvebirin hemî girtin. Di demeke nêz de kontrola girtîgehên din jî ên li wan hereman wê radestî Şamê werin kirin. Yani adaleta Şamê êdî wê bi van însanan re eleqedar bibe. Li Rojavayê Kurdistanê jî eger suçekî we hebe, suçekî adlî dibe, tiştekî din dibe, suçekî siyasî dibe, êdî adaleta Şamê wê birêve bibe. Yani wisa tê fehmkirin. Li gorî qanûnê Şamê, êdî qanûnê Şamê Xwedê zane çi ne. Yani em li bendê ne ku rêveberên Rojavayê Kurdistanê rabin bibêjin tiştekî wisa tune ye. Rêveberiya Xweser wê bimîne, adaleta me wê Xweser be, em ê bi xwe xwe mehkeme bikin, em ê xortên xwe, jinê xwe, milletê xwe em ê teslîmê adaleta Şamê nekin. Adaleta wan ne li gorî me ye, ne li gorî usûla me ye. Urf û adetê me cuda ye, ê wan cuda ye. Em naxwazin.
em dixwazin ku jinê Rojavayê Kurdistanê derkevin bibêjin li gorî urf û adetê Şamê, li gorî destûra bingehîniya Şamê jin piçûk têne xistin, em naxwazin li gorî urf û adetê wan werin mehkeme kirin. Ama heta niha me beyanateke bi vî şeklî ji Rêveberên Rojavayê Kurdistanê nebîstiye. Yani di demekî nêz de kontrola girtîgehan wê bi temamî radestê Şamê werê kirin. Yani Hilalî ev dibêje ev ji bo yekbûna eskerî dibêje em li bendêne ku nêzîkî 4500 şervanên Qesedê tevlî yekîneyên artêşa Sûriye bibin. Bi taybetî tevlî nava Firqeya Şêstî bibin. Ev Firqeya Şêstî dibin kontrola yani herema Hesekê ye. Em dibêjin Rojavayê Kurdistanê, ew dibêjin parêzgeha Hesekê. Heta niha li hember van beyanatan mixabin ji rayedarên Rojavayê Kurdistanê tu daxuyanî tune ye. Ya du nûçeyek girîng hebû çi qas rast e nizanim. Yani hûn zanim gelek tişt li ser medya civakî hene têne parvekirin lê heta merû piştrast nebe, merû nikare bide. Niha ev kesê ku ez ê navê wan jara bixwînim hemiya îstîfa kiriye. Çi qas rast e gelo? Fermandarê Hêzên Deryayî, Fermandarê Centcomê, Fermandarê FBI, Fermandarê Baregeha Diego Garcia, Fermandarê Fîloya Guy Fawkes, Fermandarê Fîloya Abraham Lincoln, Fermandarê Flota Pêncemîn li Manamayê. Dibe van kesan daxwazên îstîfa teqewetbûnê pêşkêşî Wezareta Parastinê kirine. Yani naxwazin kar bikin, aciziyê wan hene. Aniha li Îranê ecayîb tevlî hebî, li Amerîkayê ecayîb tevlî hebî heye. İnsan li hember şer derdikevin, şerê li hember Îranê dibêjin Amerîka ketiye nava hezekî, weke li Vietnamê ketiye nava xefikekî, çawa jê derdikeve dibe bi berdelên mezin ew ê jê derbikeve. Amerîka wê îtîbara xwe wenda bike. Êdî kes bi Amerîka bawer nabe. Aliyê ekonomîk ve însan perê xwe wê ji Amerîkayê vekişînin. Êdî însan zû bi zû nayîne Amerîkayê perê xwe naxin xizmetê. Li wê derê pere ji pere qezeş nakin. Yani piyasaya Amerîkayê jî wê zerar bibîne piştî vî şerê. Yani İranê pir li ber xwe da. Aniha İran êrişê İsraîlê dike. Gelek serkeftî jî êriş dike. Yani ji bo me însanên Kurd ku mağdûrê vê rejîmê ne pir zehmetek ku merû bibêje. Yani ji bo zorê me tişe ku em bêjin İran bihêz e. Ama rastî ev e. İran rejîmeke despot, însanan darbe dike, dagirkerê Kurdan e, lê li hember Amerîkayê İsraîlê gelek li ber xwe dide û li ser piya maye. Dawiya de her çend zirarekî pir ciddî dîtibe jî xuya ye ku ji vî şerê wê serkeftî derbikeve. Çünkü serkeftina İranê çi ye? Têk neçe. Wextê têk neçe tê mane bi ser ketiye. Yani ev ji bo vî şerê wisa ye. Ev şerekî cuda ye. Armanca İsraîl û Amerîka ew bû ku di demekî 2 hefte 3 hefte da İranê temamî têk bibin. Rejîm hilweşe, rêveberî wan hemî qasî 6 rêveberên İranê kuştin. Rêveberiyekê li gorî xwe tayinê Tehranê bikin û derkevin. û paşê jî li gorî wî ew rêveberiya ku nû hatiye sazkirin weke Venezuelayê li gorî menfaetê xwe ji xwe re bikar bînin. Armanca Amerîkayê ev bû. Lê pêk nehat. Xuya ye İranê di van 40 salên dawiyê de tedbîrên pir ecayîb wergirtiye, projeyên alternatîf ava kiriye li hember vî şerê. Li Kuderê wextê ku zirar bibîne bikaribe hema şûna wî yedek tijî bike. Haziriyên pir cuda çêkirine ku aniha xuya ye vana nîşan dide. Bi mûşekan, bi füzeyan, aliyê teknîkî ve û gelek merû dibîne ku pêş ketiye. Ji Çînê ji Rûsyayê alîkariyekî ciddî digire. Koreya Bakur piştgirî dide Îranê. Ev hemû hêzên ku li dijî Amerîkayê ne piştgirî didin Îranê. İranê niha li İsraîlê daye 3 balafirên dewletên yekbûyî yên Amerîka jî aniye xwarê.
İranê bi mûşekan êriş bir ser deverên Neqeb û Tel Avîvê û zirar gihan tesîsên pîşesaziyê yên İsraîlê. Li aliyekê din balafir dronên dewletê Yekbûyî yên Amerîkayê jî hatin xistin. Îranê li deverên cuda sê balafirên eskerî yên Amerîkayê xistin. Li gorî medya Îranê balafirekî F-15 li Îranê hate xistin, pîlotekî hate rizgarkirin. Yek ji aniha wenda ye Amerîka dua dike ku ev pîlotê wan saxî nekeve destê Îraniyan. Li nêzê Tengava Hormuzê jî balafirekî hate xistin. Di dema xebatên rizgarkirinê de helîkopterekî Black Hawk derve xwar li wê derê. Donald Trump di derbarê bûyerê de ji NBC re axivî destnîşan kir ku ev rewş wê bandorê li müzakereyên bi Îranê re neke. Trump wiha got ev şer e, em di nava şer de ne. Halbikî beriya niha gotibû ez pênaseya şer bikar nayînim. Ez tenê dibêjim ev operasyona e ji ber ku heqê Trump tune Amerîkayê bixe nava şerekî lê heqê serok heye operasyonekî bide dest pêkirin. Ji ber vê digot ez jê re dibêjim operasyon ez nabêjim şer. Lê ana we gotiye şer. Trump diyar kir ku ew hêvî dikin pîlotê din nekeve destê hêziyên Îranê. Li gor çavkaniyê ji İsraîlê dibe ku şerê bi Îranê re bêtirî 2 hefteyên din jî bidome ji ber nakokiyên di navbera aliyan de her rêkeftineke potansiyel dûr dimîne. Çavkaniyên ji dewletê Yekbûyî yên Amerîkayê beyan dikin ku di nava 5 hefteyan de zêdetirî 11,000 dever li Îranê hatine bombekirin. Tê gotin ku kapasiteya mûşekan ya Îranê baş vaketiye lê di pratikî de wisa xuya nake. Ya. Lê Îran ê jî di vê dema şer de însanan darve dike. Îro rabiye 2 siyasetmedarê din darve kiriye. Ev rêveberiya Îranê beyan kir ku girtiyên siyasî Wahîd Baniya Meryan û Abdulhesan Montazar bi darve kirin. Adaleta Îranê beyan kir ku danê vê sibê girtiyên siyasî Abulhesan Montazar û Wahîd Baniya Meryan hatine daliqandin. Li ber çavê gel Montazar Baniya Meryan. Beyandametiya Mücahidên Gel bi îdayên serhildana çekdarî sedemên civîna bi armanca xirabkirina ewlehiya netewî hatibûn darizandin, cezayê darvekirinê li wan hatibû birîn. Di heman dosyeyê de Babak Alîpûr, Pupa Gobadî, Akbar Danişvarkar û Mihemed Takhavî Sengdayî jî di nava vê heftê de hatibûn darvekirin. Hevan û nûçeyekê din ji Bakurê Kurdistanê heye, ez dixwazim bi we re parve bikim. Ev jî Tirk bi cezayê pereyan pêşî li saziyên Kurdan digirin. Niha hûn ê ji me re bêjin tu çima dibêjî Tirk? Niha em tim dibêjin dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye pêşî li Kurdan digire, dewleta Tirkiye wisa dike filan bêvan. Ama çima em navê Kurdan weke Kurdan dibêjin, çima navê Tirkan weke Tirkan nebêjin. Mesela Ereb, Tirk, Fars, wana dewletê wan in. Mesela dewleta Tirkiye, dewleta Tirkan e, ne dewleta Kurdan e. Dewleta Tirkan pêşî li perwerdeya Kurdî digire. Yani pêşî li Kurdan digire ku zarokên xwe perwerde bikin. Tê çi manê? Tê Tirkan destaniye ser desthilatariyê, tamam? Tirkan destaniye ser desthilatariyê, dewleta xwe xistine kontrola xwe, yan jî dewleta me xistine kontrola xwe, çi kirine aniha jî pêşî li Kurdan digirin. Yani Tirk pêşî li Kurdan digirin. Vê derê de em milletê Tirk sûcdar nakin. Tirk weke hebûnekî ye. İnsanê ku navê Tirk li xwe dikin, dibin navê Tirkîtiyê de tev digerin, Tirkçîtiyê bilind dikin, ez ji we re dibêjim Tirk. Yani Tirkçîtî pêşî li Kurdan digirin. Aniha li Sûriyê Ereban rêveberiya xwe ser têk bir û aniha dixwazin temamê rêveberiya xwe ser bixin kontrola xwe, edaletê jî perwerdeyî jî. Kî dike? Ereb dikin. Ereb kî ne? Komara Sûriyê a Ereban e. Komara Erebî a Sûriyê, navî wisa ye. Komara Tirkiyê a Tirka. Yani ji ber vê yekê ew ji xwe re dibêjin Ereb, em jî wisa dibêjin. Îja niha em behsa Bakurê Kurdistanê dikin hevan. Yani komeleyekî me heye,
li Erdîşê. Ne? Komeleyekî me heye a çand û ziman e. Komeleya hunerê ye, navê jî Arsîsa. Tamam mı? Komeleya çand û ziman û hunerê ya Arsîsa ye. Li navçe Erdîşê ya Wanê ye. Ji bo zarokan kursên zimanê Kurdî çê dike. Çalakiyên hunerî saz dike. Li gorî imkanên xwe. Rêveberiya perwerdeyiyê ya Wanê yani dewleta Tirkiye bi hinceta ku ev xebat bê destûr in, müsaade negirtiye, destûr negirtiye, qaçaq dibite, rabiye 400,000 lîrê Tirk ceza li Komelê biriye. 400,000 lîrê Tirk dike derdora nê $1000. Ev jî ji bo vê sazî pir zêde ye. Çima wisa dikin? Mexsed ranebin nebêjin em Kurdî qedexe dikin. Cezayekî ji imkanê we zêdetir li we dibire ku ji bo tu îflah nebî, ji bo ku tu îflas bikî, êdî dest bi vî karî nekî. Eger tu perê wan nedijî, tu nikarî bixebitî jî. Rêveberên Komelê dibêjin em ev tenê bahane ye. Yani em bê destûr naxebitin. Di ser de destûr jî îcab nake. Yani bifikirin ku hûn qursa zimanê Kurdî vedikin divê hûn destûr ji dewleta Tirkiye bigirin. Yani çi jeb dike? Yani anha li Ewropayê her cure qurs merû dikare veke bê destûr. Problem tune ki destûra çi digire ya? Yani ez nikarim di çarçova komelekî de qursa Kurdî bidim yani. Tiştekî wisa tune ye. Çima em milletê Kurd em daketine asteya qursê ew jî problemekî bi serî xwe ye. Yani çi ye yani? Em 20 milyon însan em pê qursan ketine. Yani em awqasa ketine, em piçû ketine. Yani em anha rewşekî perîşan dane. Hem li Rojava û hem li Bakur. Em nikarin ji xwe re qursekî vekin ya. Qursekî ziman ya. Ji ber vê rêveberiya perwerdeyiya Wanê bi hinceta ku ev xebat bêdestûr in nê $1000 zêdetir ceza biriye li Komelê. Rêveberên Komelê dibêjin ev temamî hincete, bahane ye, armanca esasî elbet astengkirina çand û zimanê Kurdî ye. Dewlet ji bo pêşî zimanê Kurdî bigire vana weke bahane bikartîne, mesela bîrokratîk. Ji rêveberên sazî Cevdet Zîlan Axifî dibêje em vê nêzîkatiyê şermezar dikin. Divê ev bêtehemûliya li hember zimanê Kurdî bi dawî bibe. Em dibêjin di zimanê Kurdî di destûra bingehîn de gerek were bicihkirin. Ji dibistana serhedtayî heta dawiya zanîngehan divê perwerdeyî bi zimanê Kurdî were garantîkirin. Di anayasayê de di destûra bingehîn de were nivîsandin. Yani armanca me binêrin, derdê me binêrin û hûn kirinên dewleta Tirkiye binêrin. Wana hemî problemin. Li Bakurê Kurdistanê yek ji kesên ku ji bo pêşxistina perwerdeyiya Kurdî dixebite Heval Dilbihar e. Hevberdevkê Komîsyona Çand û Ziman a Dem Partiyê ye. Dostê min e jî mala wî ava pir dixebite. Daxuyaniyan dide, qursên Kurdî hewl dide pêş bixe. Çi dibêje? Dibêje niha em di pêvajoyekê de ne hewldanên aştiyê civakeke demokratîk divê em dixwazin ava bikin. Em di nava pêvajoyekê bi vî şiklî dane. Li şûna ku pêşî li zimanê Kurdî li hemû nirxên Kurdî bêvekirin, radibin, sed mixabin, dîsa zext û êrişên li ser ziman û nirxên netewa Kurd zêdetir dikin. Yani qaşo me got pêvajo heye hinekî pêşî li me vekin milletê Kurd were ser hemdê xwe em dibînin tam di vê dewra hesas de berova jî tevdiyera. Qedexeyên xwe zêdetir dikin. Ev cezayê pere jî dîsa mînakeke vê yekê. Li saziya ziman ya Arsîsayê hatiye birîn. Eger bixwazin civakeke demokratîk were sazkirin, eger bixwazin pêvajoyê aştiyê bi pêş bikeve, divê berê her tiştî zext, zordarî, hewldanên asîmîlasyonê, dorpêçên li ser zimanê Kurdî divê rakin. Komeleya Çand û Ziman Hunerê ya Arsîsayê di sala 2019 de bi awayekî fermî li navçe Erdîşê hatiye avakirin. Yani tiştekî qaçax maçax tune ye. Komele ji wê demê ve ye yani bi imkanê xwe
بخوا بخشی دخبته داستی جدا دا قرسین پروردهی و که شانو دده چی کرن بزاروکان بجیوانان امورین موزیکی دده ناس کرن و پروردهی موزیکی دده کرن بجوانین هرمی یا yani nahilen yani. Hevanna naha di derbarê İranê de ez vê ji we re bêjim İran anha têk neçe li ber xwe bide ev dibe serkeftin ji bo wê ber bi vê derê ve diçe. Ji bo ku ev pozîsyon dernekeve anha Amerîka çi ji desta tê dike. Êrişê xwe dijwartir kirine ka em binirin ber bê ku derê ve diçe. Li vê derê ez xatir ji we dixwazim di saetên pêş ve de rewşekî acîl hebe ez ê ji we re ragihînim. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş.